Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaetê me. Ez kerê kurmirê kurmirê fikiro û ji êvara xwedê de to bi tivik biro ro çima kişiya ser me Zedê go Cemîlê lê da ê heyfa minê na ê to heyfê heyfa minê tê li heyfê derbeka li berî bedena xwe lê zira tîreka mewîsra mêsiya lê go gerçînê bavê feqîrê fiqara dane. Weyla tu re binê çima û Elî Begê bişewitîne îlceme lo lo axe lo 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 axa ê bi tu xweş bêrî axa ê bi berdê maqûlê bi berdê û gema ku gerçînê zira veşarta û gema vê zedê û Bere eskerê û ta kora de berê wî binekî dika hewaz kerdê bîrê bi berdê way way way. Lo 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 Keko brano wazir qalem yo keke zedi bo bijemilani Dilerim keko brano metile kirtenani heke way way Zedê go Cemîlê lê dayê heyfe kesekê xwedanî û xêra tine û ta kekê bi kurê waz û çêke Heyfa min ê nayê tu heyfê heyfa min tê li wê heyfê û ew kur min ê kur bi serê xanê û zira kekê birevina xwedê qasedînê virda jê gelo elo alo lo elo lo elo elo lo elo lo elo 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 lo elo lo elo tikela mêranî way way way. Kakoy broy roy şerê serpê xwe pakê wikê ker kakoy bro ro şerê serpê xwe pakê wikê ker peyayê bi nûreşînê li siyara qefyoy berkê pê devê rê ker tayê bi. tenê kir Bêsile kafir û Xwedêşê telê nehayo Tewê çima simêlay Hesenê Feqî û Siqemê veda jê ke keko lo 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 way bira lo bira lo bira lo bira lo bi birya lo bi qilya lo way way way. Xwedê belkî moy nasile kafirê xera bike do başimoy sermalay Hesenê û Feqî û Sivkirye kînerike derbekoy berî bedinay Hesenê Feqî û Siv bila xortay tenê dane em ê ku salê yê sitanê yê ruhê gorê nemayê şefa ray xera kiriye defay namelê şevê rojkê nediyay saetay şirike keko loy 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 bra loy Ne ku gotinê bi deme ku em sohbetê bikin wey tu bi ser sera ser çava hatiya We çima ne şikalan gûz kir? Bo Xwedê bes e. Em ê dewam bikin, em ê dewam bikin. Te ka em ji mêvanê xwe re bijin merheba niha li ser ekranê xwe bi milyonan însan me temaşe bikin. Abê vekir dibê hema beriya min vekê ji min bigerin. Ez ê bêjim ha bêjim. Tu bi ser sera ser çava hatiye. Kekê Mehmûd, çavê baş înşallah. Sabi spas. Apê Bekir bi xêr hatin ser çava. Kek Çetîn. Gelek sağ Bi xêr hatin ser çava. Xêra Xwedê li we be. Zêrê zer jî li vir e. Zêrê zer kî ye? Kî ye zêrê zer? Kekê Çetîn. Mamoste Çetîn e. Spas dikim. Ser serê min Spas ser çavê dikim. min. Her hebin, her hebî. Dengbêj Apê Bekir Îdir ye. Îşev di civat û kilam de mêvanê me. Ez pê bawer im ku zêde ji axaftinê re, zêde ji gotinê re wê zeman nebîne, cî nebîne, ji xwe nehewce ye jî. Maşallah wextê kekê Çetîn zêrê zer. Wallah zêrê zer. Yanî vê ji can û dil dibêjim. Wextê ku wê meylê xist, wiha xem û xeyalê me bir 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 beriya çend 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 sal ewil. Belkî min ez cahilekî ciwanekî me lê yê ku emrê wan bîye 70 80 belkî wan dibe beriya 60 sal ewil. Bi vê meya xweş û bi dengê Apê Bekir Îdirî eslê xwe Birûkî ye. Bekirê Birûkî mêvanê me ne, sohbetekî xweş û kilamên gelekî xweş li benda me ne. Apê Bekir em te nas dikin. Dinya alem miheqeq te nas dike. Lê kesê wiha çend hebê belkî te nas nekin hene. E de îja ewî mîkrofonê dane qurbanan serê te. Aha saeta te xweş. De îja bêje Apê Bekir kî ye ji me ji devê xwe, ji luxetê xwe, ji zimanê xwe behsa xwe ji me re bike ez benî. Behsa xwe ji te re bikim, efendimê xwe re bêjim, ez xelqê Îdirê me, ez Birûkî me. Berê tabî navê min Bekir bû, wexta ku îja min kasê çêkir, ser kasêta min nivîsîn Apê Bekir. Îja ez bûme Apê Bekir. Belê. Ji birayê xwe re bêjim, hetanî berî wextekî min nikarû mesela kesî nizanbû ez dengbêjim. Paşê tabî dengbêjiya min sa birayê Mîlanî we ji heqê Kurdistanê de hate gotinê ez bûme dengbêj her kesekî ez nas kirim. Salhê Quvînê we ye arek ez çûme hatime Îstenbolê keşkeke min li vê derê bû gazî min kirin ez birime Sûdiyê. Min tîna xwe dayê Saleh jî hat. Min jî hez kir Saleh bêje, Saleh yê genc bû. Min got bêje got na porgram te re hatiye hazirkirinê tu bêje. Min jî got bira hela pêşiya min veke sewa ez bêjim. Erê îja nesîb çêbû em hetanî vê evê hatin, vê derecahanê hatin. Tu jî carekê hatî derketî malê. Tê bîra te ne? Ça bîra min nayê. Tu hatî te tabî nizanbû ez aha wî terî deng wî te got di kilamê wî hene te ew jî hilda te ancax te ez wayî pey te ket tu reviyoyî. Tu hîva min jî nesekinî Apê Bekir gelekî mêvanperwer e jî ha kesê ku ji derva ji Ewropayê lêkolîner, tarîxçî, dengbêj, kesê mîna min ku diçine mala wan miheqeq yanî gelekî memnûn ji mala wî ew dibin çimkî gelek qelender e ez bim. Ez hêj herim mala wî. Çimkî ez lêkolîna dikim na. Ez ser folklora kurdî dixebitim ez ê herim. Xaniyekî delal jî çêkiriye ve ji nû ve. Ez benê ez diçim ba apê Bekir Xanî ez nizanim yanî. Min gelek jî min gelek jî seba Kurdistanê min gelek xalîçeyê teze stendine sade odek ji ayîdî min e birayê Mîlanek werênê seba em tê de çekîma bikin yanî ne bîşî carekê dudya em we jî hez dikin hûn warênê. Ez ê xwe bê kamera têm. Wesa çayê warê. Hatina te bes e. Baş e apê Bekir. Yalnız ew neyne ew reqîbê min e. Baş e. Erê. Dengbêjiya te ji ku tê apê Bekir? Dengbêjiya min îlham ji ku ve hate te? Wellehî niga gelek hene gelek tabî bi xêr silamet û katî malê Heqas qazetê min, dergê min, mesela Atlas dergîsê evana kitab, Tathê Kevir biriyê îro ez salih tev çûn. Ji me re çêkirine gişk malê kirine arşîv sekinîne. Îja tabî mesela ew kesî nizanbû ez dengbêjim. Ez paşî wexta ku ez ku ketime piyaseyê dî hatine malê de. Axa jî hate malê, Dîcle TV jî hate malê. Tabî gelek hatin. Me qedrê wana jî girt. Me ana gorî wana jî got. Îja me têna xwe dayê dest me venakşîn. Me got barê îja qe nebe em êdî du sê kilama jî hîn bibin em bêjin. Ê eva jî dayîneke Xwedê hat ji min sual kirin. Got her kes dikare bibe dengbêj. Niha ev cemaeta her kes dikare bibe dengbêj. Nikare bibe dengbêj. Got yazîle meriv dikare bibe dengbêj. Ê yazîle tu mehekê bixwînî tu nikarî kilamekê hîn bibî. Eva jî eşqek e, hewasek e. Ba ez ez pirsekî ne bikim apê Bekir. Yanî ji bo ku temaşevan jî bizanibin. Niha beriya ku te dest bi dengbêjiyê kir ez dibêm te kilamê govendê jî digot ne wisa? Belê min gelek berê govendî digotin. Ez niha jî dibêjim. Belê. Belê. Baş meriv dikare bêje beriya ku meriv dengbêjiyê bike divê meriv kilamê govendê bizanibe. Min kilamê govendê ji wanê dinê zehftir digotin. Ji evê sonê ku wexta ku ev saz muzîkana derketin, ew kisra filan derketin da ew dawetê me berê hatine hildanê. Betal bûn belê. Hatine hildanê. Wexta ku min kilam daweta de digotin, tabî def hebû. Defçî wexta ku diçûna nan bixwin îca sira didane dengbêja. Sira dane dengbêja Mîlanê evê Mehmedê me yê Arî dengê min sert bû ez genc bûm. Gava du fetra diket me govendê kî cayê min re got xirt dengê wî diket nikarû pey marê min sert digot. Ê de tabî niha jî em kal bûne ancax em haqa dixedînin dibê yaşê te bû heftê ders bela pey heftê em ê çak ne Bi xêra xwe mîkrofona xwe hinekî jî wiha dûz bike ez benî lê tiştekî bala min dikêşe mesela beriya sê sal ewil ez hatime Îdirê mala te gotin dengbêjekî li vir e Apê Bekir bi rastî di berî de me saliqê te standibû nav û dengê te hatibû guhê min lê belê wextê ez hatime mala te serê min tevlê hev bû. Dibêjî çima? Niha kevneşopiyekî dengbêjiyê heye, ji tradisyona Serhedê heye, yê yê Derwêşê Evdî, yê Aliyê Qereçdaxê heye, ê Botan heye, Behdînan heye, Aliyê Semsûrê wan dere heye. Her kes yanî muşterek tiştekî dizane. Mesela Şakiro kilama Tarxanê Qeleniyê gotiye. Reso jî gotiye, di beriya Şakiro de Reso gotiye. Benzerê hev in yanî dişibine hev. Gelek tiştê wan hevpar e. O ji te re bêjim Huseyno, Huseynoyê Orginosî rehma Xwedê gor bihişt lê ew jî dibêje dîsa tiştê wî yê ortaq heye yanî mirov wextê bala xwe de mirov ev ev kilama Tarxanê Qeleniyê ye. Feqet wextê ku meriv bala xwe bide dengê û kilamê Apê Bekir mirov vê dibîne temam cuda ye. Yanî min behsa kî kir jê re dibê belê ez kilama wî dizanim. Lê wextê dibêje ez bêm Apê Bekir min evî sa nekiribû. Ne eynî kilam e. Ez di vir de xeletiyekî min yanlişekî min heye Apê Bekir. Na. Yanî bi xwe ye. Ama ji ku hîn bîye ez vê gelekî merak dikim. Lewra min wî pirsî. Min got ji ku hîn bîye yanî. Belê. Evan kilama Tarxanê Qeleyî kilamê Evdalê Zeynê. Evana rehma Xwedê lê be cînarek me û eqrebê me û jê re Reşîdê Mehmed digotin. Dengbêjekî zehf meşhûr bû. Ez genc bûm. Ez ber digeriyam min digot min re kilama bêje, digot tê hîn bibî tu zû hîn dibî tu nole cemaeta bêje. Ew şagirtê kî bû Apê Bekir? Belê. Ew şagirtê kî bû? Ewa ya Mihemedê Reşîd. Bavê wî ji dengbêj bû. Belê. Îja ku wexta hate eskeriyê bû esker, eskeriyê zivirî ev kilam ji kê hildan Xwedê bizane. Belê. Bala te kişand ez benî. Di sit yanî kilama Tarxanê Qeleniyê ku em pê dizanin bi eslê xwe Heyder ye û pismamê Kor Huseyîn Paşa ye. Vir de wextê ku ew şahê Makoyê Belê. Li heftêne ewkê, mesela şahê Mako lê tê xezebê û dixwaze ku wî ji wî ewkê derxe, ji wî mintîqê, ji mintîqa Mako derxe û vir da wê de. Navê wî tê de derbas bû, navê wî di kilamê de, navê Tarxan tê de derbas bû? Belê. Ê kî derbas bû, nav çi derbas bûn di kilamê de? Yalnız min kilam tam negot ha. Min kilam tam negot. Cemîle heye. Divê kekê Zezê bavê Cemîlanê de mesela min kilamê de got ya. Belê. Mesela ez ê li qelemiya Zezê heye, Cemîle heye. Er ez ê li qelemiya kekê Zezê bavê Cemîlanê dinêrin wê li çe me. Eskerê vî kurmirê kur min top bi tiving kişiya ser me. Zezê got Cemîlê lê dayê heyfa min ê nayê li tahivê derbeka li berî bedena xanê zira kekê Cemîlanê mesela bin ew kilam min ji te re vî terî got yanî Îlahîm Tarxan tê de heye. Elî Begê dilşewîtî ney li cem e. Wexta tê kuştinê Elî Beg ne li cem bîye. Mesela kilamê de dibêje ya. Ê te tabî mesela dengbêj Xwedê rehma xwe lê bike em bêjin em xwasî şakir in naxêr bax ez xwe jî çiqa gele meriva gotiye welê terzê te ji ya şakir zûntir ez dêm na. Çimkî ewa meriva wexta ku tu dînemîş dikî mîla matomotîkê dijmir e. Yanî ez xwe jî meraqê kilamê wî me ez kilamê wî jî hemiya dibêjim bax ez kilamê wî vira nabêjim ez cem mesela dengbêjê vî alî nabêjim. Ez malê dibêjim ez kilamê wî giş giş te re bêjim. Bantê wan gil cem min hene. Heta cayekê min re roportaj kirin, got tu gelek dengbêj e, kê guhdarî kî? Min got Şakir guhdarî dike. Min got kilamê wî ez geleka dibêjim. Kilamê wî hemiya dibêjim. Gelek cara programa te de dibêjin, wan kilamê wî nabêjin. Mesela tevzîl têne bedana min ya xwezil ez wir biya min min bigota. Îja feqet kilamê min xwe zehf in. Kilamê min xwe zehf in. Em ê werin ser wê meselê Apê Bekir. Ana wextê ku em li dengbêja dinêrin, her yek şûna xwe de dengbêjek e. Belê. Û kî çiqas fayda wî gihîştibe em dibên zargotina kurdî an di nav zargotina kurdî de dengbêjî. Yanî kî çiqas fayda wî gihîştibe wê derê ewqas mala wî ava. Ew tiştekî baş. Dixwazî bira kilamekî çêkiribe deh çêbike. Yanî hene 40 50 çêkirine, hene deh çêkirine, hene pênc çêkirine. Her yek şûna xwe de dengbêj e ku kilamê êdina jî dibêjin. Yanî kilamê dengbêj êdina jî dibêjin. Ew bi xwe jî şert e. Çimkî tenê meriv ê xwe nikare bibêje. Xwedê rehma xwe lê bike, heta bantekê de dibêje, divê ez kor im sewa xwe yê van kilama Resoyê rehmetî re dibêje. Dibê nayê qansêr e nawa cî de Şakir xwe dibêje, bantê de dibêje. Îja hinek şene te lê nê tabî dengbêj e, mesela ber xwe jî gotiye. Çend kilama wexta gotin min got ez ji meata xwe de min got ev kilama gişka li ber xwe dibêje. Çim köş e. Belê. Niga dengbêjî tiştekî zeh xweş e, eşq e. Hewasa te ku warê mesela hêca wexta şir te min ew kilamê daweta gotin min got ser hewasa min were ez rehet bêjim. Tu anî de dibêjî tu çiqa bikî nekî hewasa te pê re nayê. Tu wexta hinekî açilmîş dibî açilmîş dibî daha tu wê ye. A mesela ew Komutanê min dizane. Wexta min re got, min re got, îja paşê pê hîn bû got nîv saetekê misadê bine apê Bekir. Şeş saeta min erdekî jê re got. Ay goye. Em em newêrin zêde dorê bidin. Erê erê em newêrin. Erê. Zêrê zer mamosteyê hêja. Ana ew ê bêje ew ê bêje hergav hûn ser sahnê ne. Belê. Ne îro dor dora min e. Erê. Dikare viya bibêje. Erê. Tabi ew ew mamosta Çetîn gelekî hevaltiyekî wan ê qewî di nava de heye. Daîma ez dibînim car cara wiha li ser website înternetê jî di mala Apê Bekir te dî min got ya merfekî qelender e, nanda ye, di malê de rûniştine, çaya wan li ber wan sa kêfa min sohbeta wan re tê wiha kirmê wan tê min. Kekê Çetîn lê îja de kekê Çetîn bi xwe jî ji xwe hunermendekî mezin ne hewce ye ku ez hinekî bi çend hevokê Birqandî wî ew bikim, zirtê wî bidim ji xwe. Maşallah bi hunera xwe li ortê ye, li meydanê ye. Yekî wenda ye. Îja ew yek zarokê wî Egît jî û Xelîl jî. Em ê hê wan bibînin. Em ê hê wan bibînin bila surprîz be. Hunermendê wiha nehatine. Ya Rebbî te civaka serê civaka Kurd ji van hunermenda kêm nekî înşallah. Ji dengbêja jî hunermendê bîna mamosta hêja jî. De kerem kirin Di rêzê de kêja kilam heye ji bo cemaeta me ez bêjim. Ê ka ewa kilama me nîşkan mam yeke dibêje. Erê wela wî derbas be. Birîndarê mala bavê xwe ji binî li şipîkê li ser barê lo dibo Erxanê dilê lo lo dilê lo lo. Dilê lo lo dilê şaro. Can bira can. Simêl para xwe danê lo simêl wadayê Erkewinê pirsa feqê elo çelengên siyara Gekê temo şarê xeloyê xelesîniyê ji min dikin Ez nizanim berê kîjan kendalî lo ruhê can da dilê lo lo dilê lo lo dilê lo lo dilê şaro. Saeta te xweş a pê Bekir. Ji eve apê Bekir em emrê te ji te bipirsin eceba tê xwe adiz bikî bêne xwe li me tankî yan ez benî? Na. Na. De bêje. Be be. Tu 40 heyî niha wî bêje. Ser 50 ketime. Ser 50 eme. Belê. Îje maşallah yanî heftê saliye xwe deng wiha be xortaniya te dengê te çawa bû apê Bekir? Ete ew jî axê sewal ke komutanê min heye. Komutanê te car car ez wextê bilûlê de wiha ji te re ew dike qomit Apê Bekir xwe feqîr dike, dengê xwe nizm dike, dengê zenûn heta digihîje ber mîkrofonê û kamerayê. Belê. Ji wê li wê derê dengê wî bilind dibe. Belê. Ça te got? Min got tu xwe feqîr dikî, dengê xwe nizm dikî. Wextê ku tu hatî mîkrofon ket dest te û tu ketî pêşberî kamerê deng bilind dibe. Şanê mêra sana da. Nisa şanê mêra şanê şûnê mêra. Raqîbê qarişî misakinê de mecbûr me çaw kir. Ew ji ber çavayê. Ez ez kek Mehdî dixwazim esas pirsek di vir de ji te bikim. Dêrsim ez çûme. Belê. Ez çend cara çûme, ez Dêrsimê dizanim. Û ew Dêrsime xweş Dêrsim e û strana wî jî gelek caran guhdarî kiriye. Lê di vir de xozan, ew xozana ku Evdalê Zeynê tarîf dike di kilamê xwe de, ne bi çend versiyona. Û ew xozana ku te dî, ne tu çûbî wê derê, te li wê derê te fîlmekî diyem çêkir. Dema ku tu qiyasa yanî çend 145 sal an 6 sal berê li gor min 1868 an 69 wan wan teqrîben li wan dore. Yanî 145 sal berê xozan û xozana ku du sê sal berê tu çûyî tiştek çawa ye? Yanî ew coğrafya wî yanî erdnîgariya wî ku em dibêjin. Belê. Ew Dêrsim te dî ji xwe kilama ew kê jî dibêje Şebabê Egîd. Şebabê Egîd dibêje. Ez qaydekê din dibêjim ez wexteke min sayî te re bêjim. Qesta min jê yani di wir de teswîr heye. Behsa mesela alîkî wî çiya ne alîkî wî deşt e behsa av kaniya dike tê de ne ew tarîf e yani. Yanî ji xwe wextê ku wextê ku ji bo serhildana Tirkmenan bitemirînin yê wan Yörük ku dibêjin yanî mîna koçerê me. Te dê eva ser hildane. Tirkmenên Afşar. Em dikarin hinekî jî li ser vê meselê bisekinin. Yanî eva çi ye? Xozan Dax ji ku ye esinde Xozan Dax ku dibêjin li Edenê navçekî Edenê ku em çûn me da nîşanê temaşevanên xwe jî ku jî re dibêjin Kozan. Kozan yanî li bakurê Edenê navçekî ye. Ji heqeten gelhekî wî yê mezin heye. Alîkî çiya ye eynî dibêje Alîkî çiya ye, alîkî zozan e û alîkî jî deşt e. Belê. Îja Evdalê Zeynikê û Surmelî Mehmet Paşa û em pê zanin ku ji xwe Evdalê Zeynikê jî dengbêjê dîwana wî ye, yê qesra wî ye. Wextê ku dewlet ew Tirkmenê li wê serî hildidin û ev eşîra Dadaloğlu ye. Dadaloğlu ya edebiyata Tirkan de jî ku behs dike dibê Dibên wela eve bac nadin, vergî nadin û em nikarin ji bo artêşa dewletê ji wan ewk bistînin, esker bistînin. Divê em ji bo kontrola dewletê baş li ser wan bigirin, divê ku em wan ji ji wî çiyayê, ji wî ciyê aseyê hildin bînin di deştan de bicî bikin ji bo ku hakimiyeta me li ser wan çêbe. Wezîfe didine Surmelî Memed Paşa û Surmelî Memed Paşa di ser wek ku te got di ser Dêrsimê de diçe sefera Xozanê. Lê Evdalê Zeynekî û Surmelî Memed Paşa piştê li wê dimre Evdalê Zeynê jî di ser Diyarbekir de tê. Di ser Diyarbekir de tê. Ew kilama ku Şeroy Biro û car cara Radyoya Rîvanê de çend hunermendê dinê jî hene dibêjin. Dibê ez çûme Dêrsime, xweş Dêrsime, avê çemî, ava çem û kanîka tê li me, tê li me, li me, gime gime, wey dil, wey dil. Wey dil wey dil. Ew jî kilama Evdalê Zeynê ye di wextê ku diçine şerê Xozanê, wextê ku Surmelî Memed Paşa û bi tevê Evdalê Zeynikê ve diçine şerê Xozanê di ser Dêrsimê de diçin. Îja wek ku ew tê gotîn. Bi sadekî bi sadete te kelîmekê ji te re bêjim. Te te behsa Evdalê Zeynê zo mesela zo Surmelî Memed Paşa kir da. Evana diçin derdikevine Pîrkendê. Dilê wî dikeve qîzekê, bûkekê. Paşa şeş meha li wira dimîne. Kilam Dêrsim eynê wî terî tê. Ja eva siyar dibêjine Evdêl da dibê tu paşê didî rakirin bide rakirin. Tu narke em ê serê te lêxin. Evdal mecbûr dimîne diçe cem bûkê divê lê hûn navêjin. Yekî mîla Evdalê Zeynê şairê dinyayê dengbêjê me ye. Hûn vir de ker gêj dibin. Divê paşa çûye seyrangî. Bira were ez ê îzna te bixwazim. Wata paşa tê gazî Evdêl dikin. Evdal wê hingê dibêje divê min li diyarê bûk dibêje divê min li diyarê Pîrkendê biavêje îro çend e ez tuye vir da heme ker hema gêj in. Îzna Evdalê Zeynê bide divê bira çend beda ji me re bêje. Eva ez ê rojek wê kilamê ayrî te re bêjim. Kilam Bax kilam eva tê gotinê wata nayên dernekevne mesela Dêrsimê. Kilam wira gelekî dihêlim ha yan şneve. Evalan tên derkende Dêrsimê tîna xwe didê qaşî 800 mîl ber bêriye yekî ne tu tişt ser bêriyê sekiniye du zerî pêz didine bêrî. Yek pez berde yek ramîsan lê distîne. Paşa dilê wî dikeve wan keçika caken çav dike evdêl dibê lê ku evê çawe. Ji evdal careken ji paşa dibêje dibê Dêrsim e xweş Dêrsim e bihar e avê çeman e kanya tê ser me de guşe guş e girme girm e. Divê du zeriyel pê bêriyê sekinê pozî bi xizê me dest e bazin e ling e bi xirxal in. Kundon û sonekî mêra devê li xala ber qirikî averê çavê biriyê belek ez kuştime. Paşa dibêje evdêl. Îja di vê navberê de mesela belkî hinekî bêjin ya evdal û Dêrsim. Ad Evdalos Dêrsimçî ye wek ku te got. Wextê ku diçine ser Tirkmanan bi tevê Surmelî Memed Paşa ve ji terefê dewletê ve hatiye wezîfedarkirin. Surmelî Memed Paşa û dengbêjî û Evdalê Zeynikê di ser Dêrsimê de diçine Xozanê. Lê jel Xozanê hûn pê dizanin ku çendek şerekî şerê Tirkmenan dikin lê belê kolera, nexweşiya kolerê ku dikeve nava artêşa Osmaniyan. Belê. Eskerê Surmelî Memed Paşa gelekî li wê dimirin û ewkê Surmelî Memed Paşa jî roja di çadirê de ye marekî zîha ew li deşta Edenê di wî germ û germistanê de va ji Serhedê çûne hînê wê îklimê nebûne germ e û buxar e û ritûbet e. Werhasil ew marê zîha jî xwe li dora ew kê çadira kona Evdalê Zeynikê wiha dipêçe û ew stûn di singê Surmelî Memed Paşa de diçe efû dê Surmelî Memed Paşa de diçe û li wê teslîm dibe. Îja Evdal bi serê xwe dibîne û di ser Diyarbekir de tê ew kê. Yanî eger di kilamê Evdalê Zeynikê de Dêrsim derbas dibe dîsa şerê Xozanê ye. Belê belê. Û Diyarbekir li ser Diyarbekir şewitî ser sûra Diyarbekir tew dinale ku dibêje di stranekî xwe de. Ew jî Evdalê Zeynikê ye. Ew jî di vegera şerê Xozanê de ye. Şerê Xozanê. Belê. Yani min xwest yani Evdal çawa tarîf dike. Min ji bo wî min meselê pirsî. Dêrsimê gelek xweş tarîf dike. Ji ber ku min Xozanê nedîtiye min Dêrsim Dêrsim tebîetekî wisa li serê ez benî ku mirov mest dike. Te çûye dîtiye belkî ji xwe gelekî ew kê. Yanî bi xwezaya xwe, bi sirûşta xwe em bêjin balkêş. Apê Bekir, Xwedê sira kilama heye. Tê bêjî heta tu bêjî. Wextê me jî heye. Saet û nîv xilas jî nabe ez benî. Canê te xweş be. Te her bijî. Ostayê te, qumandanê te li ba te ye. Komutanê min e canım. Ne hedê me em bêjin Apê Bekir vê kilamê bêje vê kilamê. Maşallah tûra te tijî ye dagirtiye. Te kerem kin dor dora we ez benî. Li min dolo. لدیده گودی داره ربنی سال ناسال دعویلی لدیده گودی داره ربنی سال ناسال دعویلی لبر شاری دمالا سیدو شار بونه. فنانی لگازا بیدین فنانی شار بوکی جخورات خبلی فلک مالا سیدو خواهی حتانی دانه. لنیل و رسول دانه باری شفتلی دوا کل مدو پیشی تگامی را برالی در کتا تفو بتفی عدل همیشه بست گلی. نول فیزول باوی فکی و کامیش هر یکی لجکی کبری های ملولو یو آی لبلولو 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 به آپو خیر سلامتی که آتی باوی امکانی. li Nedîdê godîdarê rebinê şereka li me çêbûne weka li me qewmî li gaza Mêrdînê hat bê birekê De evdê hemê go ez jî şare tenarî şarê bûkê xwe dabû rûkê dekê De wezê bi bûke bûka rû bi xêlî meriyê min agire wezê me pêşê Le binê de go apo tu xêrê selametîkê hatî kanî bavê min kesûkê De go kulê bê tu kul bê têkevî beyta wez kirê qir nizamiyê derbe kal berî bedena bavê te dane Deja pişta bavê te dane kendêl merê bavê te dane çerxa vê felekê li bilolo oy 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 ay li bilolo li bilolo li bilolo li bilolo li bilolo li bilolo Deha poto xêr silametikê hatiye bavê bikarê oy oy oy. Bira can. Dewazê li bûke bûka rû bi xêlî me diçûme pêşê min got ku tu xêrê silametikê hatî kanî bavê bi kesûkê de got kulê bê tu kul bê têkevî beyta wez kirê qir nizamiyê derbe kal berî bedena bavê te dane Le cinazetê bavê te maye nava hesar malê bê bexta qeregê çê li bilolo oy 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 a li bilolo li bilolo li bilolo li bilolo bê apo te xêr silametikê hatiye bavê mikalê oy oy. Sağ te xweş be. Nedîdê godîdarê rebenê şerekal me çê bû dewekal me qewimê li gaza Mêrdînê li malê dîko aya dewezê li bûke bûko rû bi xêlî me dejo eskerê qere nizamiyê giran bû ji gava dilê û dûkekê min digeriya qere pîsko çala pîko aya dewezê li bûke bûko rû bi xêlî me diçûme pêşê min got bû tu xêr silametîkê hatî Lekanî bavê me kesûka aya te got kulê bê tu kul bê têkevî beyta wezkerê qir nizamiyê derbe kal berî bedena bavê te dane degeliyê beraza da û reşkirê da danze qîza sêzde bû kal bilolo oy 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 ay li bilolo li bilolo li. bilolo lê bilolo lê bilolo lê bilolo Lê av xêr sira me dike hatiye bavê mikanê Saeta te xweş apê Bekir. Mala te ava bi rastî kilamekî dilsoj e, kilamekî dilşewat e. Erê wela rehma Xwedê li wan înşallah. Li wan leheng min. Em di derheqê Feyzoy bavê Îpekê de bi gelemperî em hinekî li ser serhildana Seydan û Berazan bisekinin heskî. Keke Mehmûd ez gotinê bidime te ka em ê çawa li ser çi bisekinin ez benî. Ez benî li ser wan gelek kilam hene. Ne tenê ev e lê per ev peryoda an pêvajoya ku ev kilama hanê behs dike li ser şehîdxistina Seyîdxanê esas. Seyîdxan wana bi xwe jî endamê Xoybûnê ne. Yanî di hereketa Agiriyê de hatine birêxistin ewana jî. Ewana jî yanî dema ku tên mintiqa Mêrdînê, mintiqa Surgucî ya ku em dibêjin Ewêna yanî Kurd dibêjin Ewêna îro Surgucî jî dibên Surgucî bi Tirkî ez texmîn dikim. Wextê ku têne wê derê li wê derê. Yanî heta xwe digihîjîne wê derê esas gelek şer di serê wan de derbas dibe, şer li ser wan diqewime. Li ser mesela şehîdxistina Seyîdxan, Seyîdxan bi tenê tê kuştin, ew ya hanê îşaretek ye di tarîxa Kurda de. Yanî çima însanek bi tenê? Yanî wek îxanetek di nav meselê de heye, lê çi mesele ye ew ya hanê divê li serê lêkolîn bê kirin bi qenaeta min. Çimkî kurê Yûwana tu zanî xwe digihîjîne binê xetê kurê wî Silhedîn ku di sî û hefta de şehîd dikeve ew e Cemîlê Seyda ye û Şêx Ebdurehîm e û Serreş e ê Baqistanê. Ewana ne tertebê hev hevde ne. Kuştinî ew ne sana. Belê. Xeta sûre û çarpeyek derbas dibe. Belê bes. Ew ta êgir berde dinê zewî de dişewitî. Saet xweş. Saet xweş. Ew in. Ewana ew in. Di nava wan de Silhedîn heye kurê Seyîdxan bi xwe heye. Lê kuştina Seyîdxan beriya wî ye. Beriya wî ye çimkî evana hê dadikevin bin xetê. Yanî mudeyek kurê Seyîdxan li aliyê. Ew dibêje divê çarhepeya xeta Sûriyeyê derbas bûne bêje ewana kî û kî ne. Rast. Saeta te xweş. Belê belê. Ez dibêm qey navê şeş kesa tê jimartin. Çar heva dibêje. Çar dibêje. Şeş li bîra min mane ji kilama Heta benda sonê divê dehember e, divê dor me gitiye esker divê dehember e, eskerê Romiya dor me gitiye çehber e. Divê eva ne rasta perîşanê ne ku rasteyî de ne çûye elbarê tabî pê dibêje divê eva zilekê kavil e ne dar e ne ber e çar tilîkê devê mîrata bêşiyê bidin ser e. Devê ciya yüzbaşiyan û wal gerî bê bawê cadir ma pê re bime ber e. Doğru mu? Belê belê. Yani lê piştî şehîdxistina Seyîdxan ew kurê wî Silhedîn di nava wan 17 kesa de ê ku têne deşta Perîşanê Bismilê. Navê navê yê xuyayî yê tê zanîn yek Cemîlê Seyda ye. Cemîlê Seyda ye. Şêx Mîzbehê Bokarik mala Bokarikî mala Şêx Eşref Xan. Belê. Silhedînê kurê Seyîdxan e. Kurê Seyîdxan e. Şêx Ebdurehîmê birayê Şêx Seîd Efendî ye. Şêx Seîd e. Belê. Serreşê Baqistanî ye. Ew e. Belê. Yek dê bavê Şêx Nûredîn e ew jî dibêjin da. Ew mesele ê bû ê bû karkî esas ew li wê derê şehîd nakeve. Ew paşî tê li Silîva li gundekî li wê derê tê girtin. Serreş bi xwe bi ava çemba xwe berdide ew ji nava çemberê dertê. Cemîlê Seyda li nava du gira dixe. Li esker dixe li wî ji hespê dadixîne û li hespê wî siwar dibe çunke ew xwe birîndar e. Li nava du gira dixe bi mîtralyoza lê dixin ew li wê derê şehîd dikeve. Lê kurê Seyîdxan tê heta gundê Simaqiyê. Ew hevalekî xwe tên heta gundê Simaqiyê. Li wê derê malûm li ser cilê wan Şûna rext xuya ye. Evana birçî ne diçin gund ku ji wê dirê nan ji wan bixwazin û gundî jî malûm wê çaxê ê ku bi dewletê re ne gelek in dibê welahî dibê şûna rextê we dibê tê de xuya ye li wê dirê wan digirin. Yanî evana dibên dev ji me berdin em bi riya xwe ve ji hev in vana dev ji wan bernadin. Wan tînin teslîmî dewletê dikin yanî şû Simaqî nêzî Diyarbekir e. Gund e. Bi rê de tê kuştin an wan teslîm dikin piştî ku hate teslîmkirin hatin kuştin ez xwe nizanim. Piştî teslîm dikin piştî teslîm dikin di rê de di cemsê de ye hema nagihîne Diyarbekir nagihê Diyarbekir. Yanî mehkemekirin falan tune di meselê de. Lê belê ew tişta ku te got yanî di beriya ev ê kilama Apê Bekir got Feyzo û bavê Îpekê eva Feyzullah e Feyzullah Ebdulhemîd Ebdulbarî û Elîcan eva berazî ne eva birayê hev in. Eva li ser kuştina eva Îpek qîza ew kê ye? Qîza Feyzullah e. Te Feyzoy bavê Îpekê dibêje ji xwe jê re. Eva ji Evdilhemîd re, Evdilhemîdê apê xwe re dibêje apo tu bi xêr silametî hatî bavê min kanê. Yanî Seyîdxan di berî de hatiye kuştin. Kuştin. Belê Seyîdxan wek ku te got mamoste mintiqa ewê ne hatiye kuştin. Belê. Lê belê eva û ji te re bijim Tewfîq birayê Seyîdxan ew jî li çiyayê Talorîkê, Talorîk pê dizanî ew mintiqa Xerzan e. Xiya Sason da. Yanî serhildana wan yê Seyîdan û Berazan çend şerê wan heye. Gelek. Û di her şerê de lehengekî hatiye kuştin. Hatiye kuştin. Çûyîna Sûriyeyê hatiye, vegera Sûriyeyê heye. Belê. Û bi rastî jî qeyb zêde zêde di deşta Xerzan de ye. Em vê jî bêjin û li deşta Mûşê ye, li Ava Reş e. Ava Reş e. Vartax dibêjin jê re li wê li wê ye. Lê wextê ku Feyzullah û Ebdulhemîd têne kuştin, Delû Kemal te navê wî sa kiriye û komandarekî bi nav û deng gelekî zilimkar jî bûye. Ji terefê wan ve ku hatiye kuştin, li wan reşandiye û Ebdulhemîd bi tenê hatiye. Feyzullah hatiye kuştin. Ev e jî kilam li serê hatiye gotin ez bibqê. Yani İpek ji apê xwe ji apê xwe yê Ebdulhemîd re dibê apo tu bi xêr silametî hatî bavê min kanê. Belê. Te çawa sa kir û ez benî derheqê vê kilamê de malûmatê te? Wellahî ewa kilama tabî dengbêjê me mezin berî gotine. Tabî evê terza min e ke ez dibêjim rehmetî Şakir ayrî dibêje dengbêjê din ayrî dibêjin hûn em ji me ritir pê dizanin. Kilamê Mala Seydo zaf in. Mesela ez xwe ji gelek kilamê wana diwêjim, îja sira nayê wana meriv bêje. Mesela kilamê Mala Seydo ez gelek wa diwêjim yanî. Belê. Ê mesela ew ê em diwêjin. Belê. Mesela eva gelekî tevlê hev dibe. Halbukî Seyîdxan û Elîcan gelekî dengbêj jî mesela min ji wan sa kiriye. Ez nabêjim her tiştî. Dibên qey Seyîdxan û Elîcan birayê hev in. Eleqa wan bi hev tune. Lê dibên qey di vê meselê de jî di kuştina Seyîdxan de dîsa ew bi hev re bûne. Yê kî? Di di wî şerî de wextê ev şerê hanê weka ku ez zanim dema ku ê Seyîdxan ez dibêjim dema ku derbasî ew ê dibin binxetê dibin tê kuştin. Seyîdxan mesela mesela ew e. Lê Elîcan beriya wî de hatiye kuştin. Ew beriya wî ye. Serhildan wextê diqewime 15 roj derbas dibe Seyîdxan li deşta Mûşê li Vartxaxê tê kuştin. Seyîdxan dibêjim Elîcan. Seyîdxan piştî wî tê kuştin. Yani Seyîdxan piştî wî gelekî hukm dike yani diçe tê. Belê. Şu ew ne esas yani hereketa wan hereketekî gerîla ye. Yani daima cî diguhere û li hedefê dixe û direve li hedefê dixe û direve hereketekî wisa ye. Çünkü di mintiqa Silîva de jî ez baş zanim rehmetê Hecî Ezîz hebû ew katibê Xoybûnê bû ew gelek cara behsa wan dikirin. Behsa wan û mêraniya wan û li ser wan tedbîrê wan. Mesela ku dihatin diketin herêma Silîva diçûn dibûn mêvanê Hecî Husên Axa wan a li Ferhendê wan a li wê mintiqê. Hecî Husên Axa wan a mala Azîz Tedî cuda ne lê giraniya Ferhendiya bi xwe xîn e. Ku birayê wî jî di mintiqa xiya de hatiye kuştin Tewfîq Xentebî û ya wê. Gelek cara xwe bi aliyê Hezroyê wan derava didan li wê der jî dostê wan hebûn. Yanî heta hene rîwayet yanî tê gotin ku di mesela ew ê de mesela Newala Qeremûsê de esas hedefa dewletê. Dibên ku li pey Seyîdxan wana bûne. Seyîd pey xwe li pey Seyîdxan wan bûne ê dina dikevin qefa wan ê mala Elî Yûnis wan in. Ew behs jî heye. Elî Mamê û Şêxo. Belê. Belê Newala Qerebûsê. Trajîk e ku di zivistanê de di gelekî zivistanekî tund de têne kuştin. Ebdulhemîd û Feyzullah. Bi rastî mirov çiqas jî li serê xe belkî ev programekî de nayê qisetkirin. Meselekî dûr dirêj e. Em çi bikin? Dor bidin apê Bekir. Bêhna wî teng dibe wextê ku em zêde xeber didin û ha awir dide me ha. Qumandarê wî jî li balê ye, pişta wî jî qewîn e, mêrxasê wî li balê ye. Keke Çetîn yanî hevaltiya te û apê Bekir belê tu şagirtî wî belê. Hevaltiya we çawa ne? Xweş e, muamela wî xweş e yan na? Hevaltiya apê Bekir zaf xweş e. Ez zaf jê hez dikim. Dostekî zaf baş e, hevalekî hêja ye. Apê Bekir dostine dost. Wisa fehm kiriye. Saeta te xweş. Û ez zaf jê hez dikim û dengbêjekî herî bîr û bawer e. Her bijî. Lê yê ku şekirê wan bilind e piçek asabî ne. Erê wextê ku em dirêj dikin ez bala xwe didim oha orde me dibêje xilas kin de em ê ji xwe kilaman bêjin. De ê sinetê dengbêja jî kilam e. Sermiyan ew ez benî. Kerem ke. چار هوار دونه کلا گندزاخا آخای مرالو من خیالی شر عدای حسن خازور سی پاشای حیدری جا سیمانالو آگر با آیاری. دور تا عدای حسن خازور سی پاشای حیدری که رسملو بو نیا آیاری. ور دران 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 برای منو خواش دران. اوا چم جلو چم مران ولا ولا قیزان بو کاشن یا آیانه جبر خانا عدو حسنا خاکی سه جان فنانه گمانا مجور خلق عالم بجیری و مجادشت کلاشی با بسیاری کردم و ویلو سلیم آی آنه وای وای وای. جان برا جان. سعادت خوش şona şevtî ketim lol berî Delal heyran gomê şona şevtî ketim lol berî Eskerê zor sey paşayê Heyderî li Patosê derketiye tabûna avê. Edayê Hesena Xalisê denga dikire gazî go Mihemedê Evdilê Fêrz Mihemedê Şane çê dişê bixebitin em ê bikujin Mistoyê Zoro û Soyê Boro cenaze tê van zelama û bine be tîra taya avê Way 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 Were hewarî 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 birayê min o xaşewarî Çar hewar dorê kela gund zaxa axayê min ra lo mane xalî Şerê Edoyê Hesena Xazor Sey Paşayê Asîmana lo agir barî Wexta Edoyê Hesena Xazor Sey Paşayê û Heyderî keko resme lo bû de ya ya arî Way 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 way. Delal hena gomê şona şevdî ketim lo bi kela êge Delal heyran gomê şona şevdî ketim lo bi kela êge Eskerê zor pişxasey paşayê Heyderî li Patosê derketiye lo reng bi reng Edoyê Hesena Xalisê denga dikire gazî go Mihemedê Şana Evdilê Fêriz Evdilê Biksî Bavê bavê bikirî biyo çê bi çê bixebitin em ê bikujin Mistoyê Zoro û Soyê Boro Êvare bira ê min o lo bedena yekegî way way Em ê şerekî sadayne hetanî tariyê dinyayê heve Ez me ra bibe lo navê te yeke way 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 way. Delal heyra gomê şona şetî ketim lo devê te eştê Delal heyra wezê gomê şona şetî ketim lo devê te eştê Te joz kovê dinê va şev giran bê dengê tivinga lo li min xwe eştê Te jo edoyê wazîzê li sê denga dikire gazî go Mihemedê şona Evdilê Fêrêz Evdilê Mekşî Bavê bavê bikirî go çê bi çê bixebitin em ê bikujin Mistoyê Zoro û Soyê Bora Birîna we xaşmê re xûna re ye eştê way. Hetanî tariyê dinyayê bi çaw gurê xwe bavêje lo keriyê deştê Were dewrane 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 birayê min û xweş dewrane Eva çi mijelo çi borane Wele wele qîzan bû kalo jinebiyane Cebirxana edayê Hesena xakîsê can fidane Gumana me jorê bi xalqê alemê bi jêrê Way way Şarê deja li kela çê bi mica deştê Şarê Kurd û bavê lo Silêman Deng li dinê ye apê Bekir. Deng li dinê, deng li dinê. Saeta te xweş be. Saetê bide Erê deng li dinê înşallah. Yekê Mehmûd te bala xwe da kilamê basa Kor Huseyîn Paşayê Heyderî dike û basa Adoyê Azîzî. Adoyê Hesen Axa. Ama te vê dawiyê got Adoyê Azîzî. Adoyê Hesen Axa. De tiştek nake Adoyê. Wele yê tu be pere pê done. Yani Kilama Adoyê Azîzî heye dema min got. Yani tê de kronolojîk mirov diqey nakokiyekî kronolojî heye na? Heye. Yani Adoyê Azîzî esas ew e yani di şerê Agiriyê de bêtir. Ferzende lê dewî kuşt. Belê. Di mesela ferzende de lê ew hinkî tişmiştê nava wan ewa hene yani nava eşîra hene ku meriv naxwaze esas behsa wan bike. Belkî jî Ado Hesen Axa wê ku behs dike ew e vê dawî belkî dengbêjekî lê zêde kiriye Ado Azîzî halbikî ew ne Ado Azîzî ye. Pir tevî hev Ado Hesen Axa Ado Azîzî nîne. Saet xweş. Çimkî kuştina Kor Huseyîn Paşa em pê zanin ku li mintîqa Barzan e. Belê li mintîqa Barzan Şêrwan. Evdila Beg kurê wî û Ehmedê Zero Xatûn. Ehmed belê. Şo sê çar heb qeza ne. Qeza û nehiye ne wan hev re tev mintîqa Barzan e. Belê. Di programekî xwe de me vê hanî ziman belkî Kemal Subhan daxin kurê Nadir Beg nevî Kor Huseyîn Paşa wî dirust kir. Heta niha digotin mesela Mamosta Ehmed Aras jî di pirtûka xwe de wisa îfade dike, dibê wextê ku Medenî lê da, Medenî kurê Hecî Mûsa Begê Xwêtî lê da û piştî wî serê Kor Huseyîn Paşa jê kir û bir Jewkê re. Ji bo efiya xwe derxe. Halbûkî yê li wê mintîqê ji Kemal Subhan Dax re salix dane wextê ku Huseyîn Paşa hatiye kuştin ew di hebdiranê wî yê zêr jî hebûne jê derxistine kelmelê wî dane hev û wî şûştine. Yanî mesela şerjêkirinê Serjêkirinê tune nexêr. Yanî ev jî ew. Te vî kilamê ji kî sah kiriye Apê Bekir? Belê. Te ji kî sah kiriye vî kilamê ez benî? Çi sah kiriye yanî? Te ji kî sah kiriye? Te ji kî hîn bûyî? Ji kî fêrî bûyî? Ev ya rehma Xwedê lê be Hecî Evdkerîm digot. Belê. Hecî Evdkerîm. Kilamê te bêtir ji kîjan dengbêjan te qeyd kiriye? Yanî kî neqlê te kiriye Apê Bekir? Wellahî ev dengbêjê me berê tabî kilam zehf in. Kilamê sade wî min jî kontan dibe ez wana dibêjim. Mesela kilamêk na piştî wê misadêk bide min re yanî bêje kîjan kilamê tu dixwazî ez bê ewa wîya bêjim. Dikarî bêjî. Tabî kilam em nikarin bêjin em heqo kilamê dibêjin şer meydanê kuş dibe. Îja tabî kilamê bi tûmê dengbêj ez dibêjim. Na na Apê Bekir qesta me jê ne ew e. Te dî kilamê te bi xwe hene û kilam hene ê ku ê dina gotine te ji wan hîn kiriye. Ev yanî her dengbêj bûye awa ye. Yanî ne ne tenê ne tu bi tenê. Yanî her kes bûye awa ye. Îca heta kilam ji ciyekî heta digihîje ciyekî gelek cara xeletî dikeve nava kilamê û wextê ku meriv li serê lêkolîn dike meriv lê nêre tê de şaşî hene. Yanî ne behsa şaşiya te dikim ê te na estağfurullah ez ne wê meselê dibêjim. Yanî tu lê dinêrî li vî alî mesela deşta Sûrûcê behsa çemê Firatê dibe. Ne. Ji alîkî ve dibe ava Bîrecûkê. Tu lê nerî li Serhedê dibe ava Mûradê. Yanî acaba ava Bîrecûkê û Firat û Mûradê çi ferqa wan heye? Binê. Gotina te anlamîş bû. Nika zaten ew orijinalê kilama xerab dikin. Dûr de ne me got. Ana wextê ku cî xelet bibe lêkolîner jî xwe xelet dike. Mesela dişûne gaza mesela Mêrdînê de bêje nizanim gaza Şêxan eva çû yanî şopa kilamê hinda bû. Yaxud wextê ku di nav kilamê de ew em dibên lehengên kilamê hinek dibên qehremanên kilamê wextê ku di wir de navekî mesela bi xelet guhurî îja ew em xwe şaş dikin. Eceba ev yehanê behsa kî ye? Mesela gaza Mêrdînê tê qederkî berê li ser kilama Feyzo ne bavê İpekê. Dûr de behsa gaza Mêrdînê. Gaza Mêrdînê ku em zanin. Kiriye gaza Mêrdînê heye. Wisa ye. Û gaza Mêrdînê ê ku li wê derê şehîd ketiye em zanin mesela Seyîdxan e. Gora wî niha li wê derê hê nehatiye çêkirin. Heta tê cana em sohbet dikin di mabeyna xwe de Kek Lutfî Baksî ew cîranê me ye em li Diyarbekir. Yanî çend care me got em herin ser gora wî jî, mesela wî hanê ne mimkun bû. Ev evana tiştê ku em ewk dizanin, wisa tiştê ku eseyî dizanin. Lê ê dinê ji me re dimîne ferezî. Yanî. Niga qasî emirkirina te kilamê ya lê me gelek kilamê mesela xwiyê wî nas dikin, zara wî nas dikin, hatine cem me kilaman gotiye dibê nav kilam ya filan derê. Ya qardeş ez mêrik nas dikim kilam ya filan kesê ye. Belê. Ê tu dikî nakî, ew tîne ser gotina xwe. Birêm gotina te nîne, xwiyê wê hatiye cem min, min jê re gotiye heta giriyaye. Belê. Mesela niga kilama Qezera heye ez dibêjim. Tabî keyke çetin bikar be biqedîne. Mesela min jê re ew kilama negotiye lêxe. Belê. Mesela ez bêjim halbûkî mesela kilam ya lê ewê hatiye gotinê ya lê hêlim carê hinda tûz dîce tu çû wira te klîp kişandin. Hinda qulpê erê. Olay li wira biye Xwedê rehma xwe li dê bavê bike. Bavê min rehmetî ew mervan nas dikirin xwe jî yê pilûrê ne. Xwe yê wana jî hate cem min. Evana diçine malekê xwe yê dijmin bûne. Wexta dijmin dorê digire destê xwe dawîne tivingê xwe derberê filîte sê derb çap map hebûne. Hêcalemîş tiving hersêk sîlahê xwe yaniş hildidin. Xwe davêjine qeleça na terqîne hersêk xwe jî dikujin. Divê mesê besê go Mihemed û bira Mihemed Êbrar Malsiyar bû xwe li ba kir. Mesela kalamkî dibêje. Yanî miqamê wî jî xweş e mesela kekê çetin biqedîne. Belê. Dikarim jê re. Ez ê biqedînim. Em ew em ew bihêlin carekî dinê Abê Bekir. Belê. Belê ez beng. Pê ve ve bira. Îca kek Mêdî ew in eger te di bernameyek de te tiştekî xelet danî. Belê. Agahiyên te xelet bin, îca tu were hafa êrîş e ku êrîş çiqat tên. Yani ez wê meselê ji ber ku ez baş Yani dizanim. niha mirov yani heqê meriv tune ne mirov ji dengbêje re bêje wela te evî yanliş got, te evî xelet got. Na, na, Yani wî nabînim. çimkî îdiayekî wan tune ne ku bêjin em tarîx tenê em in. Û tu nikarî kilamekî dengbêjî wek pîvanekî tarîxê ê dîrokê bistînî. Na. Lê zêde bûye devkî ye. Yanî em bêjin zargotin e ji dev e. Ji dev e belê. Qisa gotî her her herêmê her bölgeyê li gorî xwe adapte dike. Qehremanê wî de giş dike ma Apê Bekir te dî di vê kilamê de Edoyê Hesen Axa got û di dawî de got Edoyê Ezîzî mesela. He belkî ji dîrokê re dibe îlham. Belê belê. Mirov nikare bêje çavkaniyê qet'î eseh yanî Na ji xwe ew xelet e. Kilama Edoyê Azîzî jî heye. Lê qelbê min de ez bêjim ew hate aqlê min. Ne hedê me ye ez vê bêjim ez belkî. Çiqas ji destê mirov tê mirov kilama ku got çeşîdê wî yê din yê cuda jî guhdarî bike eceba bide ber hev çi ferqiyet çi cudatî di arê de heye ji bo ku yê baş yê nebaş yê rast yê xelet Mirov bikaribe ji hev veqetîne, ne ez benî. Belê, yanî mesela gelek cara em li ser destanên kurdî û ew ket lêkolînên me çêdibin. Mesela li ser Cembeliyê kurê Mîrê Hekarî û Binefşa Narîn. Mesela Kek Salih wê meseleyê dizane, Kek Salihê Qubînî. Mesela yek versiyonekî wî li piyasê heye ku Mehmûd Qizil mesela ew bi xwe dibêje. Tevî beşek jê esas dibêje çunkî çîrok Gelek dirêj e esas. Ebî wextê ku hat mesele destana mesel destan tiştekî dinê ye yanî gotin jî heye û wek bi kilamkî jî tu dibêjî. Ew ew mesele diguhore piçek ew tiştekî cuda ye. Lê tu dizanî Cembelî kurê Mîrê Hekarî ye û Binefşe Narî nav li serê yanî cî bi xwe Colemêrg e Hekarî ye. Lê hesab bike wextê ku ew kilam yaxud ew destan digihîje heta Sêwasê an li Kafkasya digihîje heta Yerîwanê yaxud digihîje Efrînê mesela çiyayê Kurmanca çiqas guherîn. dikeve nava meselê, îja ew yê hanê tiştekî ne. Ê lêkolîner wek ku cenabê te got, divê ji wî, ji wî, ji wî û heta versiyonê wan. Tu temama didî ber hev jê fikrekî derdixî û digihîjî qenaetekî. Ew tiştê ku tu 100% pê bawer nîn bî jî tu dibêjî wiha tê zanîn, wiha tê gotin yaxud me wiha fehm kir. Tu nabêjî darê min, kulavê min, rehme li dê û bavê min ez tenê dizanim. Ew tiştekî Ev jî dide nîşan divê ku dengbêj jî evî nebêjin. Wala ê min rast e, ê wan xelet e evî nebêjin yanî. Em yanî qisa Salihê Qubînî te behs kir, silavê xwe jî em jê re bişeynin. Her dengbêjekî gulekî ye, bêhna wî, rengî wî, ewkî wî diguhere. Yanî ferqiyet tê de heye, cudatî tê de heye. Mirov ha qebûl ke belkî duristtir be, baştir be. Û ev baştir e belê. Belê. Wela wextê me xilas. Wextê me xilas lê belê çend deqê me heye. Di beriya xatirxwestina me de, di beriya ku em civata xwe bigirin bila Apê Bekir kilamekî tabî ew kekê Çetîn. Govendkî. Navê wî çi ye tu pê dizanî? Navê kekê min. Mîrê Bilûrê ye. Mîrê Bilûrê Egîtê Cimo ye. Ew Mîrê Balabanê ye. Ê Balabanê ye. Mîrê Balabanê ye. Maşallah hunera kotkiye jî wellahî ez dikarim vê Yanî wiha jî can û dil bêjim ez heyranekî wî me. Dikarim 24 saet guhdariya me. Ya çok qene yo miş yo miş ki bê ev hevî pak bû da. Îhtiyacî te pê tune. Te me tu koltanê te koltan bê erê te jî pak bû da. Qey îhtiyacî te heye. Ma kîtab mîtab tev behsa te dikin. Em ji te re hê emanê bêjin. Me digoyê bê te digona. Goyê pê te digona. Can. Şala reşmar ya rengi Yamanê bengi Şala reşmar ya rengi Me digoye bê te digona. Dilkediye çare nove heyaman heyaman Dilkediye çare nove Bilgoye bêted gona. Rê tu nedizî nove heyaman heyaman Rê tu nedizî nove Bilgoye bêted gona. Xanyê bavo hilhiciyê hêyemanê hêyeman Xanyê bavo hilhiciyê min digoyê bê tergona. Xwedê saetê bide we gişka înşallah. Mala te ava apê Bekir. Ew ê mîkrofonê dane qurban. Sed car sed car mala te ava. Xwedê xêr û silametî ti car mala te kêm neke. Xwedê kêmasiya dengbêjê bîna te rûspî û hunermendê bîna te nede û yê kekê min ê Çetîn. Dilorînî te. Kurdewar e. Kurdewar e. Yanî çi dibêjî tê de eynî ew ruhaniyeta melodiyê û rîtmê kurdan heye. Gelek spas dikim. Gerçek apê Bekir ku tam ritîm ritîma orqê tam bikiran bûna me yê tam bi cî banîna. Belê. Ya apê Bekir gerçi naçe daweta bi cîhaz re dernakeve. Dîsa jî gelek xweş. Dîsa jî xweş bû saet xweş be. Belê mala te. Ji xwe dengbêjiyê her tim îla bi amûr em bêjin bê gotin ne. Eva qusûreke me jî heye û jî te daye ha. Yanî ne ya min e. Çimkî wekî te heta na pêş şeş carak em bianiyan me bida kuro em hene wira mehçûb in em karê xwe bikin. Belê. Sanî ne. Belê. Ê ez ji xwe re pişt guhê xwe davêjim. Wellahî gelek cara bege du meh sê meh kilama navêjin. Belê. Carana ki hewasa marê sivê zû ez divêjim ji em me di bînê dane. Te lê nêrî cînarê me azim. Carekê cînarekî min zara wî ev nîhe bin mala me de ye. Got xalo tu nole min teq teq da ê kuro min got çetin min re têlefon vekir. Adem got godarî ke de were jê re nevêje. Ê min re têlefonê vedike ez mecbûr bêjim. Got wele xalo tu jî eqlî. Ana Apê Bekir ewqa tiştê ku tu dizanî ne mimkun e meriv bixe saet û nîvê. Yanî em bêjin te 60 sal dengbêjî kiriye, em ê 60 salê te bînin bikin saet û nîvê ku saet û nîvê de tu bi tenê nînî yek, du, sê, çar yanî em pênc şeş kes. Zaf zor dibe. Zehmet e. Em ji navê dibijêrin hêdî hêdî. Yawaş yawaş em çirûka digirin. Saxlama berdine word. Apê Bekir, ji xeynê mamoste Şemdîn, dengbêj mamoste Şemdîn li Îdirê dengbêjê ku tu nas dikî hene yan na? Ew ji min re tu nas dikî çi sal dikî? Yê ku tu nas dikî hene? Na na gotinê cem giya te nikam çi bî. Wana gelek in dengbêj. Zaf. Bira ew bêje dengê xwe nakim. Ez ku bêjim tê bê te çax Hesen hebû Hesen Êxdirî. Baş zanim. Xeynê wî? Silêman hebû. Silêman. Şêx Mihemed Emîn hebû. Belê. Xwedê kêmasiya wan nede inşallah. Yani hebû ya hene? Hene hene hene. Hene ha jî hene. Bêrîvanê heye. Hebû tiştekî ne hene tiştekî ne. Dengbêj Apê Mihyedîn heye. Ê gelek in. Belê. Lê Apê Bekir. Apê Bekir e. Sertaca dengbêjan ew e. Mamoste wextê me xilas gotinekî te eger hebe. Na spasiya wan dikim gelek hûn bi xêr hatin û bernameyek baş bû welew çiqas kurt be jî yanî ewqas ji destê me hat mala we ava hûn bi xêr hatin ser çava û spas bo hemû karmendanê. Xwedê şênayê bide tiştê xweş bide Xwedê siya te jî ser me kêm neke carana jî me bîr neke. Ez zanim ez reqîbê te me dilê te naxwaze dixwazî bikî. Ez tefla pê vekir tu ser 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 çavan. Em gelekî bi sohbeta te bi kilamê te jî û bi bi van bi van tiştê xweş, tiştê kulturî, tiştê kelepûrî û gotin di rehaniyeta wî de kurdewarî heye. Em gelek kêfxweş bû, şevekî gelekî xweş bû kekê Mehmûd mala te jî ava ez benî. Em bêjin Hefteya were di vê roj di vê saetê de em ê dîsa li hemberê temaşevanên xwe bin. Kesê ku ji me hez dikin wê dîsa werine ser televîzyonê xwe wê li Dunya TV'yê li programa me temaşe bikin. Heta ew demê em bêjin bila bi kurdî biaxivin, bi kurdî hîs bikin, bi kurdî xewna bibînin. Ne ez benî? Xewnê xwe bi kurdî bibînin. Belê ez benî. Xatirê we. Wez çûme Diyarbekir, min anî heq û şekir, min girdiya ra bela kir, min heram be tehm nekir, bazara şimikê wê kir, şimik nigaha rabû, hoy nînar, hoy nînar, harina nînar, har nînar, hoy nînar, hoy nînar, harina nînar, har.